Hevseroka Ofîsa Pêwendiyên Derve li Rojavayê Kurdistanê Îlham Ehmed ragihand ku ji bo vegerandina koçberên Efrînê ew li gel hikûmeta Sûriyê di pêwendiyê de ne. Îlham Ehmed dibêje, Dem hatiye ku îdareya Efrînê radestî rêveberiya nû ya Sûriyê bê kirin. Dibêje beşekî mezin ji erebên hawîrde ji Efrînê derdikevin. Ji bo vegerandina xelkê Efrînê jî ew bi rêveberiya Şamê re, bi hevpeymaniya navdewletî, bi Neteweyên Yekbûyî re di hev ahengiyê de ne. Got ew dixwazin rêveberiya Şamê li Efrînê rê li ber binpêkirinan bigire. Di derbarê dosya Sûriyê de pêwendiya berpirsa pêwendiyên derve ya Rojavayê Kurdistanê got, Hinek welatên Rojava hewl dan civînekê di navbera wê û Wezîrê Derve yê Sûriyê de saz bikin lê dibê civîn çênebû, bi ser neket. Dibêje sîstema navendî li Sûriyê êdî ne pêkan e û pirsgirêkên ku hene jî çareser nake. Got, Fransa û Brîtanya dixwazin rêveberiya xweser bikeve nava proseya siyasî ya Sûriyê. Dibêje tevlîbûna HSD û bi taybetmendiya xwe di nava artêşa Sûriyê de wê parastina kemîneyên Sûriyê bike û rê li ber binpêkirinan bigire. Îlham Ehmed di derbarê peyama Rêberê PKK Abdullah Ocalan de got, Peyama aştiyê wê bandoreke baş li dosya Sûriyê û li pêwendiyên rêveberiya xweser û Tirkiyê jî bike. Li ser mijara banga Serokê PKK Abdullah Ocalan, endama Konseya Koma Civakên Kurdistanê KCK dibêje ku Mistefa Qerasoyanî dibêje ku artêşa Sûrî Artêşa Tirkiyê pabendî agirbesta ku pkk ragihandiye, pêwîst e dibêje pabendî wê agirbesta pkk be, yanî Tirkiyê artêşa Tirkiyê êriş neke û dibêjin êrişên xwe yên li dijî hêzên wan yanî hêzên pkk divê Tirkiye dî bi dawî bîne. Çima? Ji ber ku pkk agirbest ragihand. Karaso her wiha diyar kir ku ji bo pêşveçûna pêvajoya aştiyê divê mafê hêviyê bidin rêberê girtiyê pkk Ocalan. Karasu her wiha got, Biryara nehiştina PKK'ê hestiyariyek çêkiriye, hinek xemgîn bûne, lê pkk dibêje wê xwe biguhere. Bi awayekî nû dikeve nava têkoşîna siyasî û rê nîşanî têkoşîna siyasî û dîrokê dide. Mistefa Qereso dibêje ji ber vê yekê kesek nikare bêje pkk hate hilweşandin û ji holê rabû. Pkk bi têkoşîna xwe ya 50 salî gelek tişt qezenc kirine û wê bandora karê pkk sedsalan dirêj bike. Mistefa Qereso dibêje Dewlet Baxçelî gotibû bila Ocalan bang bike, ew ê jî mafê hêviyê bi cî bînin û ev Ocalan bang kir got, Wê demê divê mafê hêviyê bê bicîkirin. Her kes dizane mafê hêviyê piştî 25 salan azad kirine. Ev dîmenên ku na li ser ekranên Rûdawê bibînin, dîmenên gundê Bêlê ne. Ji Rûdawê re taybet hatine kişandin û şandin. Li wî gundî 90 malbatên Erebên hawêrde hebûn, ev dîmenên wî gundî ne. Piştî ketina rejîma Esed piraniya wan malbatan ji gund derketin, tenê kêmî 15 malbatan mane. Li hember wê 80 malbatên Kurd ji gund derketibûn, lê tenê 12 malbat vegeriyane Efrînê. Îsmet Xelîl serokê xwecihiya ENKS'ê yê Bilbilê ji Bilbila Efrînê li Germine. Kek Îsmet dema te xweş be bi xêr hatî. Min hez kir. Serçava silav û rêz birayê delal. Serçavê min. Kek Îsmet çiqas Ereb li cem wan mane çiqas derketine? Ena vê gavê got li cem me 90 mal Ereb hebû li gund. Niha jê kêmtirî 15 mala mayî. Ê wan jî malê wan li gundê wan xera bûne, ne cahêzin, dibên zarokên wan hene li mektebê dibistanê ye. Erê. Bes mekteb xelas bê ya jî xaniyê xwe li bo derê amade bikin çêkin ê hewê jî hene. Kek Esmet yanî evana evê ku derdikevin bi dilê xwe derdikevin yan jî. Çawa derdikevin? Min xwest proseya derketina wan bizanibim. Yanî bi çi rengî derdikevin? Kes ji wan re dibêje bi zorê tên derxistin çawa ye? Piştî ketina rejîmê her kes bi xwe çû gundê xwe û li vi derê yanî bi dilê xwe çûn ne kesî lê ew kir bi dilê xwe giştik çûn. Aha. Kesên ku mane xelkê ku derê ne? Erebên ku derê ne? Erebin hene wek pênc mal ê Idlibê ne û 4-5 mal xelkê Heleb û di sê mal ê Humsê ne. Aha. Kurdê ku yanî meselen ew erebên ku derketine malên wan xwedî vegeriyane yan ew mal vala mane? Nana mal hîn pir vala ne jê niha heya niha 12 mal dew di mal yanî vegerîn gund û em her roj telefona xelkê gundê xwe dikin em dibên vegerin. Li vir tişt tine ye, malê di we boş in, malê di we vala ne. Ê niha heta niha hir û di du hatin. Hir û du mal hatin. Ewên ku ji ku derê têne cihên xwe yanî ew kurdên ku hîn venegeriyane li ku derê dimînin niha? Ewna niha pir li Helebê ne, li taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ne. Xelkê me ji Şehbayê çûne Heleb vedigerin gund niha. Tiştekî din min xwest bizanibim. Riya çûn û hatina Heleb û Efrînê vekirî ye? Her kes... Rê vekirî ye, rê vekirî ye û niha hewacêz ne kesî nas kinînin û ne ti astengên pîşê xelkî yekê vegerê tine. Hema rûtînek pir biçûk heye derin li cem Emn el Am niha navê xwe disecdînin û tên xelkê vedigere şehade tarîf didinê manê vegere yanî bên hevna van wek dest wê çêkirî. Aha. Tiştekî din. Meselen bargehên çekdaran hîn li wir mane yan hîn grûpên çekdar mane li Efrînê, nahiyên Efrînê? Hebin hewaciz pir hindik in. Hewacizê şorta rakirin, hewacizê fesaîla rakirin. Pir hindik li gunda mane û ti dewrî wan tune. Yanî niha dewr ê Emn el Am. Aha, li hemû derê Efrînê Emn el Am e ya hikûmetê? Li Bilbilê navê me Bilbil e. Em behsa Bilbilê bikin. Baş. Li Bilbilê duhû ew telefûnê jî dan belav kirin. Kêşeka wê xwe hene, kê gilî xwe hene, manê gilikî. Yanî li Bilbilê kak Îsmet, li Bilbilê fesaîl nemane, yanî grûpên çekdar nemane. Hene hindik in. Yanî kes her fesîlek belkî yanî çar pênc mabin bes tedexulî Ti ew ê nakin yanî tedexulî mala nakin kesî re ti ew nakin astengiya nakin. Aha baş e yek meselen heqê wî hate xwarin binpêkirin li hemberî wî çêbûn biçe serî li ku derê bide yanî? Ê herê li Gilikê li nahiyê li Bilbilê li Emn el Am bes ti tiştî we niha heta niha çênebû yanî îk vedigerê niha li gund li cem me Kî vegerî do çû hewşa xwe û di hewşa xwe de rûnişt û ti astengî tune bî. Aha, yanî ew binpêkirinên ku berê hebûn, em behsa Bilbilê bikin. Neman? Niha tiştin hebê jî yanê yek ew ferdî dibin bes ti tiştî hana ti bê bi navî fesîl û navî nemo yanê. Baş e gelekî spas. Em hez dikim bi rastî rewşa Efrînê ber bi başbûnê ve biçe. Ez her demê dibêjim kake Smet yanî xelkê me vegerine cihên xwe, malên xwe baştir e. Meselen tu dibêjî ew malên ku Ereb jê derketine malên Kurdan heta niha gelek ji wan malan vala ne. Pêwîst e xwediyên wan malan xelkê me ne, Kurdên me yên Efrînê ne vegerine wan malên xwe. Şaloyê vegerin û em jî herû wek min te re gotî em telefon xelkê xwe dikin ku vegerin gund. Mala te ava. Îsmet Xelîl Serokê Xwecihiya ENKS'ê ji Bilbila Efrînê. Ser serî min.